Sadr vedigerîte ve nav proseya siyasiya Iraqê û çarçoveya hemahengiyê Îtar Tensîqî jî dibêjîtin vegerandina wî yan jî vegera wî hîç karîgeriyê li me naketin. Li pêşiya bi sedan hezaran cemawerê xwe Muqteda Sadr pêşî çend rojan axivî û got ne rojavayî ne jî rojhelatî Iraqiyên niştîmanperwer û bêgendelî. Li ser vegera Muqteda Sadr û planên dahatiyên Sadriyan. Rêgiriyên çarçoveya hemahengiyê li pêş planên Sadr aya planên wî dikarin serkeftî bin ji hêjayê Diktor Re'ed Ezawî şirovekarê siyasî ji stûdyoyê dipirsim. Diktor tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Her kesê dizanî ku dê Muqteda Sadr vegerît ji xwe ya diyar bû. Çi pêwîst dikir ku Sadr derkevîtin û bi vî rengî hem nav bihête guhertin hem ala û dîsa bêjît ne rojhelatî û ne rojavayî Iraqiyên bêgendelî. Aya ev e pêkan e? نعم في البدء التحية. Belê destpêkê de silav ji bo we û temaşevanê Kurdistan 24. Ez ê bersiva vê pirsê bidim. Beriya wê divê em behsa sala 2004 heta niha jî bike. Em şiroveya wê yekê bikin ku helwestên şepêla Sadr bikin, nirxandina wê bikin. Şepêla Sadr bi rastî şepêleke mezhebî olî ye ku serkirdayetiya wî tenê kesek dike ku hemû biryar jî di destê wê de ye ku derbasî nava siyasetê bû ku gelek kêmasî hene di bernameya wê de ji bo destnîşankirina jîngeha navxwe yan jî jîngeha Rojhilata Navîn gelek tişt kêmanî hene di armancên wê yên navdewletî jî nîne, pêwendiyê wê li gel welatên navdewletî nîne, her wiha li gel Partiya Demokrata Kurdistanê jî nîne. Nerînek niha partî nerîna wê ya navxwe heye, ya derve heye, ya derve heye, ya navdewletî jî heye. Lê şepêla Sadr ev hemû nerîn yên navxweyên herêmî û navdewletî li cem wê gelekî kêm e, dihêle ku hevpeymaniya li gel wê bi rastî bijardeyeke gelekî metirsîdar be. Lê pirsa we ez karim bersivayê çawa bidim? Niha şepêla Sadr şepêleke guhertiye, xwe diguhere, helwesteke wê ya sabit û nîne ji ber ku niha şepêla Sadr nivîsîngeha vedikin piştre digire. Çi ne sebeb ku tu Sadriyan digel Partiya Demokrata Kurdistanê pêk vegirê de? Yani çi tiştekî hevbeş û hawşêwe di navbera partî û Sadriyan de heye? Di rastiyê de Partiya Demokrata Kurdistanê tecrübeya wê heye ku serkirdayetiyeke wê ya dîrokî heye di şirovekirina siyaseta navxwe û derve de xwest ku hevpeymaniyekê li gel bike ji ber ku şepêla Sadr cemawerê wê hene. Partiya Demokrata Kurdistanê jî cemawerê wê heye. Lê cudahî di navbera wan de partî serkirdayetiyeke wê ya bihêz di warê siyasî de heye dikare van siyasetên navxwe şirove bike lê şepêla Sadr wan niye. Lê ew hevpeymaniya hate kirin di navbera Helbûsî û Partî û Sadr de derfetek hebû ji bo avakirina hikûmeteke piraniya niştîmanî û rizgarkirina Iraqê ji van tehediyatên navxwe û derve lê nehat kirin. Ji ber çi? Ji ber ku şepêla Sadr xwe vekişan heta niha jî ew sedem tu kes li ser ranewestiya bawayekî baş lê ez karime bêjim zirareke siyasî gihande hevpeymaniya Teqedum û Partiya Demokrata Kurdistanê. Partiya Demokrata Kurdistanê hêzeke gelek hêzeke karim bêjim partiyeke bihêz e tiştek pê nehat lê hevpeymaniya Teqedum zirar gihiştê. Dê Muqteda Sadr pêz vegerîtin te dît cara dijî heftê û tiştek kursî dîsa paş de vegirit. Aya ev cara ege bihêt dê çi ket? Ku dibêjîtin piraniya perleman û hikûmeteke piraniya niştîmanî. Dê çi ket ev cara? Dê heman sînaryo xwe dubare ket? Yan jî dê guhertin çêbin? Şepêla Sedr bi hewceyî ku rewşa ku veger rewşa rewşa xwe rewşa xwe ya siruştî niha navê xwe guhertiye ji bo ji bo ku cemawerê xwe zêde bikin ji lêvegereke lêvereke sedrî ji bo lêvegereke şîe ew dixwaze vê yekê hizir dike ez dibêjim ku Bi hewceyî armancê xwe ya bilind destnîşan bike. Gelo ev armancên bilind yên di şepêla şepêla Sedr çi ne? Niha Partiya Demokrata Kurdistanê armancê wê diyar in. Lê şepêla Sedr divê Armanc, armancên wê bêne destnîşankirin û nerîna wê ji bo Iraqê, pêwendiyê wê li gel Îranê wê çawa be, li gel Tirkiyê wê çawa be, li gel Îsraîl, li gel Erebistana Siûdî, li gel Misir divê evana hemû nerîna wê hebe. Wek hûn dizanin niha hevpeymaniyên mezin yên navdewletî hene. Divê ev xalana şepêla Sedr van hemû nerîna xwe helwesta xwe destnîşan bike ka wê li gel kê hevpeymaniyan bike wek hûn dizanin helwestê xwe tê guhertin helwestê helwestên wê siyasî ne sabitin rastî pêşeroja Iraqê pêşerojeke gelekê hestiyar û giring e ez di wê baweriyê de me Rola Iraqê wek Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji bo ji bo Washingtonê gelek xalên giring danîne ji bo ku em hevpeymaniyeke navdewletî deynin heta ku Iraq ber û berev Ew ruhiyet Muqteda Sadr de heye aya zemîne saz e bo vegerandina Sadr ku ew planên heyî cêbecê biketin. Hikûmeteke niştîmanî ya ne rojavayî û ne rojhelatî aya rê pê dihête dan di nava vê Iraqê ku ya hemî qirarên wê ji derve ne? Hevpeymaniya li gel Muqteda Sadr di rastiyê de ne tenê ji bo avakirina hikûmetekê yan jî ji bo ji bo bidestxistina dengan û temam. Na, ev mijar beriya niha jî hatiye tekezkirin ku ev yek şaş e bi rastî. Heger tu dengan bi dest bixe û tu hevpeymaniyan ava bike û hikûmetekê ava bike, gelo mijar ew e li piştî avakirina hikûmetê siyasetên giştî hene wek ez karim bêjim ewlekariya avê, ewlekariya tenduristî, ewlekariya perwerdeyê, siyaseta herêmî, siyaseta navdewletî, civak, nerîna ji bo federaliyê, federalîzmê, heta niha şep heta niha şepêla Sedr nerîna wê ji bo federalîzmê ne zelal e bi rastî wekû partiyên din yên Iraqê ye. Wek hûn dizanin ev yek di destûra Iraqê de hatiye ku dewleteke federalî îtîhadî ye. Pêwîst e çepêla Sadr nerîna xwe û helwesta xwe eşkere bike heta ew aliyê ku hevpeymaniyê gel bike. Tiştê hewa fam kiriye eva Muqteda Sadr diketin û nû ket û dihête gotin dê ket tiştekî îstîrazî ye zêdetir yanî tehdîd in, înfîal e. Çi planeke siyasî ya giştgîr bo pêşeroja Iraqê nîne Sadr? Herdem em tekez dikin di axaftinê xwe de wek ku kesên akademîsyen em em dibêjin ku hêzên pêwîst e hêzên siyasî armancê xwe bi zelalî destnîşan bikin. Hemû partî li hemû cîhanê armancên wan yên bilind hene destnîşan dike. Hinek hûrgilî hene, cudahî di navbera wan heye. Lê armancên bilind ez karim bêjim şepêla Sadr pêwîst e ku îro beriya beriya bikeve nava hilbijartinan armancê xwe yê bilind destnîşan bike, nerîna xwe ji bo federalîzmê, ji bo destûr hemû jî destnîşan bike, nerîna xwe derbarî pêwendiyên li gel Îran, li gel Baş e di van şertan de egerên hilbijartinê pêşwext heye yanî Çarçoveya hemahengiyê dibêjîtin di mahiya sala 2025 an diyar e ku Sadr hatiye meydanê bo armanceke wisa ew jî hilbijartinên pêşwext. Aya eger heye, derfet heye? Min got ji bo ji bo çaksazina rewşa çaksaziya rewşa Iraqê ne hilbijartina pêşwext e pêwîst e partiyên partiyên baş ava bibin wekû Partiya Demokrata Kurdistanê dema ku partiyên rêkxistî hatin nava Iraqê û rêxistina wan gelekî baş be û pêwendiyên wan navdewletî baş be û cîhan jî li van partiyan temaşe bike wekû hevpeymaniyekê wekû Herêma Kurd wekû Partiya Demokrata Kurdistanê pêwîst e hêzên siyasî yên Iraqê hêzên aktîv bin, rêkxistî bin, temam bin, ne zelal zelal bin di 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 nerînê xwe de helbijartinê pêşwext jî di qonaxa bê de tê. Helbijartinên pêşwext Her wiha hevpeymaniyeke wan ya baş li gel Kurdan hebe di berjewendiya Iraqê de. Heger berjewendiya Iraqê de bi hilbijartin bê kirin tiştekî asayî ye. Lê heger ev hilbijartin rewşê xerabtir bike. Doktor Ead ew fewza tu behs dikey demekî de li Iraqê ne tewazin ne tewafuq ne jî şeraket maye. Her jî eger e ku Partiya Demokrata Kurdistanê ev helwêste wergirtî bi vî halê heyî beşdarî hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê nake. Bi heman rengî tu dizanî ev e pênc-şeş heyve Perlemanê Iraqê bê serok e. Sunne di nav xwe de nakok in û egerên sereke jî bo Şîeyan vedigerînin ku ew têne navberê de nahêlin Sunne rêk bikevin. Aya roja şembiyê Perlemanê Iraqê dê şêt serokekî hilbijêrîtin? Ege hilbijêrî dê çi çêbît? Belê, heger dijmer behsa em behsa vê krîza hilbijartina serokê Parlemana Iraqê bikin, sedem kî ye gelo? Sedem ew e ew e vekişandina şepêla şepêla Sedr e ji ji parleman û û wek we dît û hevpeymaniya teqedum bi tena xwe hişt niha niha karim bêjim parlemana Iraqê bi rastî ne aktîv e ne aktîv e tu bandora wê nîne nikare serokekî ji bo xwe hilbijêre rêbaza hundirî jî ya parlemana Iraqê û ewa ku girêdayî Destûrê Iraqê ye, pêwîst e ku di demeke zû de serokê perleman bê hilbijartin, ew yek jî sedema yê vedigere û wê yekê ew e ku partiyên rasteqîne li nava Iraqê nînin yên rêxistî, heger serokê perleman jî hate hilbijartin di riya di riya hevsengî û musawemê de çareserî çi ye? Çareserî ew e ku hêzên siyasî ku rêxistî li nava Iraqê nerîna wê zelal be, armancê wê zelal be, wek çawa Partiya Demokrata Kurdistanê heye, Partiya Demokratistanê xwedî xibreteke ji xwedî xibreteke zêde ye ji dema Mela Mistefa Barzanî heta niha jî xibreteke wê ya zêde heye lê ev ê din ev partiyên din bi rastî Ev partî bi di bi karvedanan bi reaksiyona hatine Muqteda Sadr navê xwe jî guhart bû Tevgera Niştîmaniya Şîe dîsa ne hêzeke siyasiya niştîmaniya bineretiya rasteqîne ye bo Iraqê û neşêtin tiştekî biket. Min wisa fam kir bi kurtî ji kerema xwe. ما فهمت السؤال مالتك بالدقة بلا زحمة اگر tu carek ji mir dubare bike. Min ji cenabê hewa wisa fam kir ku li Iraqê hêzeke rasteqîneya siyasiya niştîmanî nîne ku bişêtin hemû Iraqiya hembêz biket û van kêşeyên bineretî çareser biket wekî Partiya Demokrata Kurdistanê. Tu dibêjî ev hêzên hene hey heykeliyet in bo dirustkirina hikûmetan e. Yanî întîmayek nîne bo xak û wetan. Rast e, rast e. Ev pirs gelekî giring e. Heger eger tu jî bersiva min qebûl bike gelekî baş e, baş e ji ber ku gelekî curet tê de ye. Birêz îro cîhan hemû jî Rojhilat û Rojava şer dikin, di nakokiyan de ne. Hevpeymaniya Çînî berê xwe dane Efrîka û Amerîka Latînî û Ewropa kirine û Asya kirine. Hevpeymaniya Amerîka jî. Li hevpeymanan digere, ew jî li Bakurê Efrîqya, Rojhilata Navîn û Amerîka Latîn û li Asya nakokî hene ji bo ku ji bo ku ji bo ku ji bo sala bê. Niha cîhan bûyî du alî. Em li ku ne wekû Iraqê? Em li ku de ne niha cîhan bûye du beş. Ka em li kû de ne ku em hevpeymaniyeke baş ji bo xwe hilbijêrin heta ku berjewendiyê xelkê xwe biparêzin. Niştîmanî niha çi ye? Gelo bijardeya me çi ye? Em li gel kê hevpeymaniyê bikin niha? Divê em destnîşan bikin hevpeymanê me kî ye? Ji bo vê yekê jî min digot û ez dibêjim jî serdana Mesrûr Barzanî ji bo Washington, ji bo Amerîka di meha Sibatê de ji bo Danîna wan xalan bi awayekî zelal ela win ev ev kêmasiyê me ne û ev kêmasiyê we ne. Hûn dixwazin em hevpeymaniyê hevdû bin ji bo demeke dirêj em ê van xalan çareser bikin. Ev niştîmanperwerî ye. Gelo ev hêzên siyasî li Iraqê, li Bexdayê çi şîe çi sunne dikarin dikarin bêjin em ê li gel kê hevpeymaniyê bikin yan na ji bo berjewendiya Iraqê ji bo ku em Iraqê rizgar bikin yan jî piştevaniya piştevaniya armancê xwe bikin dikarin vê yekê bikin yan na em nikarin armancê xwe armancê xwe yên navxwe nikarin pêk bînin heger em hevpeymaniyê nekin ev yek bi diruşman û sembolan nayê kirin Divê ev yek ev yek ev niştîmanperwerî nerîna min e. Ezawî şirovekarê siyasî gelek spas û bi xêr hatî ser çavan.